Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê îşev kurê bajarê Amûdê Doktor Rodî Qado wê jiyabanê mêvanê me be. Dema te xweş be Doktor Rodî tu bi xêr hatiye bernameya me. Saxbê êvar baş spas ji we re ji îzaa bûyer ji guhdarê wanî delal be. Spas ji bo te jî doktor. Xweş be. Spas. Berî em behsa xwendin û serkeftina te bikin li welatê Yaban, em dixwazin destpêkê tu hinekî behsa jiyana xwe bike li welat, li bajarê xwe Amûdê, li Qamişlo li xwendina xwe behsa bîranîn û xwendina xwe bike doktor. Tamam. Ez bo xwe ez li Amûdê çêbûm. Di umrê teqrîben 13 salî de ez tel bi malbatê re tevlî malbatê em em çûn Qamişlo. Belê. Malbata min hîna li Qamişlo yana. Me xwendina edadî sanewî li Qamişlo kir. Piştî wê ez derketim Şamê li Kulliya Seydelê. Heta 2000 û niha me Kulliya Seydelê dixwend. Piştî wê me li gel minha hikûmeta Yabanî ya navê wê MEXT ez hatim Yabanê taybet li bajarê Kyoto wan ez dîsa ana li Kyoto me. Ez hatim Kyoto lê camia wê camia Kyoto Mirî sala macistêr û diktora. Diktor. Baş e. Berê ku em behsa çûna te li Yabanê bikin, ez dixwazim tu hinekî behsa xwendina xwe bike. Piştî zanîngehê tu kar te kiriye? Piştî tu derçû ji zanîngehê, Zanîngeha Şamê, te çi kir? Erê. Piştî wê jî ez piştî ku xelas kir ez teqrîben du sala ez li Şamê mam, ez di Wizareta Siha de Mudîriya Raqabê Dewayê jê re digotin li Şamê. Ez min ixtîsas li wir çêkir teqrîben sal û sal û nîvekê lê mixabin nekemilan. Min dixwest ez şikîneh bikim, ez tiştekî hîna min dixwest ez bikim. Mixabin ev behsa hanê hîna li Sûriyê tune bû. Ji ber wilo min dixwest ez derkevim derve, ez vê behsa hanê ez li derve bikim û ji ber vê wekî ez derketim Yabanê. Belê. Gelo Wezareta Xwendina Bilind ya Hikûmeta Sûrî ji te re ev menhe derxist yan Zaningeha a li Yabanê ji te re kir? Zaningeha a Yabanê bû na hikûmeta Sûrî. Me mubaşerete muqeddiman li ser sefara a Yaban li Şamê bû. Wê çaxê de hîna tilab gelekî kêm bûn ê ku derdiketin Yaban. Belê. Û bi taybetî Kurdê me nî Sûrî gel tune ez ê yekemîn bûm ê ku serketin Yaban di wê wextê de. Belê dixwazim bizanibim çawa welatê Yabanê hat bîra te ji hemû welatan? Ew bi xwe ew wek sitfakê tê de hebû. Wexta ez li Şamê bûm hevalek min hebû. Ew hevalek min di sefara Yabanî de kar dikir, mutercim bû. Di wê wextê de ji min qal kir ku min hak li Yabanê heye çima tu naqedimî ser ez wê wextê ez keniyam jê re gotim ku ez zimanê Yabanî naxivim jî ez ê derkem Yaban zê çi bikim. Wê ji min re got ku Ma ka biceribîn û mistewa cemaetê yabanî jî pir bilind e. Çima çima tu nehewilî? Bû wê îştexaliya hevalê xwe de miqediman ser minhê û muqabele hebûn, îmtîhan hebûn û elhemdulillah yanî piştî sê çar meha qebûl ji min hat û ne bes in û min qebûl di camea Kyoto ji min hat. Camea gelekî muhim bû li Yaban bû. û wek teqrîben wek xewnekê bû ji min re ez derkevim Yaban. Baş e. Û ez hatim vir. Tu wek yekemîn Kurdê Rojavayê Kurdistanê li Yabanê dixwend berî deh sala. Gelo çi zehmetî hatin pêşiya te, welatek nû bû li ser te, zimanek nû, te çawa kir? Tu çawa hînê wê civakê bû? Kesî alîkariya te kir? Pir zehmetî hebûn wek te got di alê civakê de, di alê nahiya îctîmaî de Yaban welatekî pir muxtelîf e, pir gelek zehmetî hene. Ziman pir zehmet e. Ê ku alîkariya min kirin însanên yabanî gelekî alîkariya min dike. Gelekî însanên wedûd in, gelekî dixwazin alîkariya însanê xerîb bikin. Û bilaxas wexta ku bibînin ev însan hanê ji qelb û reb dişixule, kêfa wî ji şixulî wî tê alîkariyê qedimî ji me rû. Dektorê min ê camiayê ku îşraf ser min kir serê salan bide ew heta ana yanî wek dibêje heta ana alîkariya min dike. Şexsek bi gelek îhtîrama wî teqrîba 10 sal e wî dema min kir. Heta ana jî yanî wek jê dibêjim Ez memnûn im ji alîkariya wî re. Gelek hevalên min li vir in. Bilaxas aîla min li Sûrî û ana gelek ji wan li Almanyayê dema min kirin. Tu behs wexta ku mero behs li ilmî çêdike gelekî dixûtat. Mero nikare berdewam bike bê ku dema aîlê hebe, bê ku dema hevala hebe. Ev tiştê hanê, ev awamilê hanê gelekî alîkariya min. Belê, ez dixwazim bizanibim Doktor Rûdî tu çiqasî ma heta tu fêrî zimanê yabanî bû? Ez ana zimanê yabanî xweş ez diaxivim. Bes wext zimanê yabanî ne wek zimanê din, ne wek zimanê îngilîzî ye. Belê. Zimanê ewropî ne biyat hal. Wext dixwe. Wê em hertimî ji hevalê xwe re dibêjim xatên yaban. Ji wan dibêjim ku tu bixwaz zimanê yabanî bielime divê sebir bike. Mesela ne salek û du sal e. Divê sebra te hebe û divê tu ku teqrîben sê çar sala te te tu wext bidê heta ku tu bielime heta tu di mujtema re îndîmaj bibe. Zimanek zehmet e bes ku tu bielime xusûsiyeta yê gelekî heye û mut'e heye. Wexta ku merov zimanê yabanî diaxive. Belê, tu nameya master û doktora li Yabanê wergirtiye. Ez dixwazim tu hinekî behsa nameya xwe bikî ya master, naveroka wê li ser çi bû? Di di wexta ez hatim Yaban, ewel şî wexta ez hatim Yaban ez belişîm bi bi meşrûekî. Ev meşrûya hanê ser ino tu îlacekê seretan re bibînin. Ev îlacê hanê teqniyakê jê dibêjin teqniya nanoteknolojî. Yani bilaxas ino seretan wexta ku tu îlacekê jê bibîne muazam ev îlacê kîmawî yê ku nexweş wexta ku wexta didin nexweş ev tesîratê yenî canibî gelekî ew bi xwe îlacê kîmawî wek jehrê ye. فما بحثي ما بالاخص انه ما تحاول ان بحددي اعراض جانبي انه بحيث انه اف درماني هار هاني هار جيجو سرطان لي بشكل محدد بيجو تاثير اعضاء ايضا بك يعني فاف اف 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 بشكل بسيط اف موضوعي ماجستير مو Belê. Û û piştî wê ev mewdûê hanê min ke biland ser me rîsala doktora xwe jî li Cami'a Kyoto. Baş e. Welatê Yabanê çiqas giringî da nameya te ya doktora? Nameya te li ser penceşêrê bû belê. Bi rastî heyata min a behsa ilmî ez li Yaban belişîm. Goz niha temam Yaban min nikarîbû berdewam bikim. Fe tesîra wê gelekî li heyata min bi şekil am heye û li behsa min ê ilmî heye û min ji te re got ez belişîm behs ilmî ne di Cami'a Şamê de. Cami'a Şamê min şehada seydelî hesilan bes wê wextê de tiştek ne xebre li cem hebû ne di vê mecalî de ez hatim Cami'a Kyoto de wek dibêje ez sifir belişîm. Fe gelek dewra wê hebû di vê mecalê de û terîqa behs ilmî li Yaban new'a me muxtelif e mesela li Amerîka muxtelif e li Ewropa. Xisûsiyeta wê heye, terîqa wê heye. Û wek dibêje nahiyak mirov dielime çawa îhtîrama şixulê xwe, çawa îhtîrama û çawa sebir li cem te hebe. Tebîet hal şixulê me ne rok û dindo ye, sala can. Carna tu deh sala diqedîn ser behsekê tu nikare netîcayê bibîne. Fa ev tiştê hanê hemî ez li Yaban elimî. Û ez ez yanî temenî dikim mustaqbelen karin vî tiştê hanê bisedirên welatê xwe vegerin Rojava û derê din. Ev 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 felsefa hanê di tefkîrê di felsefa behs ilmî. Belê doktor, ev deh salê te tu li Yaban, hejmara lîkolînên te û li ser çi ne? Te gelek lîkolîn çêkirine li Yabanê, ez dixwazim tu behsa wa bike. Gelo heme li ser xeleya ciz'iyê û li ser penceşêrê ne yan navên din jî hene? Tamam. Ez xwe wek min ji te got ez belişîm bi bi behsek ser ser warê seretanê de piştî got min doktora xwe xilas kir ez di Şirikak dermana merûf li vir li Yaban navê Roto teqrîben emrê hewalî 1020 sal teqrîben. Di vê şirkahanê de ez di warê dermanê çava de gelek. Mewduekî hebkî muxtelif bû ser mewduê doktora. Lê di vê şirkahanê de ez ez gelekî me xibretek min çêbû di warê çav de di warê dermana de çawa derman çawa mero dê ceribîn ser cismê însan ser ser derê din de di piştî wê de mewduekî din muxtelif çêkir hatim mewduê xelayê cizeyê li Camia Kyoto de û ev ev mewduê xelayê cizeyê ino gelekî min jê hez kir leno ev a mustaqbelê tib gelek ana nexweş ê ku hacetên Jadar divê muteberre bî got zîraat al-adar çê bikin. Karê me ana em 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 van xelayê cismê însan ji xelaya ciz'iyê em çê dikin di hundirê mexberê de em çê dikin. Mustaqbelen ji bo ku ê nexweş îstixna bibe ji muteberre Ew karê ji nefsa xelayê xwe xelaya nadên çê dike. Eva tiştek mustaqbelî ye. Bi nefs wext ana haliyen behsê minî halî em em jê dibêjin sînaat al-a'da ala rufaqa û jê dibêjin bi îngilîzî organ on chip. Em a'dayê cismê beşerî bi tirîqa gelekî musaxar çê dikin. Em jê dibêjin em karin van a'da ser ruqaqakê Gelekî biçûçik jê dikin, muhakatê cismê însan dikin di mexberê de. Ev xeredê me ji vî vî behsê hanê re got, em karin dîraseta tetewura nexweşiyê bikin. Û em karin meselen îlacekê ji nexweşiyê bibînin ji dervê cismê însan de, di mexberê de. Bi terîqak serî, bi terîqak gelekî deqîq yanî. Belê. Ev haliyen ev ev gelekî yanî di dinyê de ne bes li Yaban di dinyê de gelekî îhtîmam heye di vî mecal. Belê. Doktor ev lêkolîna te heta çi qonaxê alîkariya nexweşên penceşîrê dike ku alîkariya wan bike wek derman, wek saxlamî heya çi astê? Eva gelekî ew wek min gelekî giring e gelekî muhim e. Wek ku tu zanin ku derman wexta ku derman çê dibibe gelek merahil tê heyî wexta ku derman tê tewran. Heta ku bigê nexweş. Carna 20 sala 30 salî tewr yani dixwe. Şixulê me em em tiştê ku ana em dixwazin bikin dixwazin vê prosesa hanê vê vê merhala hanê kêm bikin. Mesela ji devêla mesela 20 sala em dixwazin vê vê merhale hanê kêm bikin wexta ku em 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 muhakatê adayê cismê beşerî dikin ev merhala wexta ku derman divê em faaliya derman em dîrasetayê divê em amaniya dermanê dîrasetayê bikin. Ev tiştê hanê wext dixwe tecariba divê em ser heywanata bikin tecariba divê ser insan bikin. Ji ber wilo tetewura derman carna wext dixwe. Belê. Welatê Belê doktor. Belê fermok. Ji ber wilo ana. Ev mecalê me de ana em em dixwazin em em wexta ku em van a'dayê beşerî li mexberê çêdikin bi sihûlet em karin fealiyeta derman û emaniyeta wê di mexberê de dîrase bikin. Ji ber wilo mudda a ku wexta ku mero derman ditewirîn heta ku bigê ê nexweş kêm dibe. Û evaya ekîd tesîrek pir mezin heye. Ana min di wextekê de ana wexta Covid ana wexta koronayê ana. Belê. Tu dibîne ana luqah teqrîben di şeş meha de hate û em berî ana 20 salî bin ev tiştê hanê mustehîl. Belê hukû. Rast. Welatê Yaban welatek pêşketî ye. Heta çiqasî girîngiyê didin va lêkolînên ser xelaya ciz'iyê û nameya te ya doktora belê. Yaban bi taybet Yaban gelekî marûf e ana gelekî îhtîmam didin xelaya ciz'iyê de. Bilexas newek ji xelaya ciz'iyê heye em jê re dibêjin IPS. Mukteşifê vî xelayê ciz'iyê taban doktor li Camia Kyoto Cayîza Nobel send di sala 2011 de. Ji ber wilo Yaban dimîne ev proje kêhanê dibîne tiştekî pir muhim e ji welatê wê re û demekî pir mezin ji bahsîna re dike. Ji ber wilo de vê salê û sala din jî min ji hikûmeta me Yabanî min demek madî pir mezin send ji bo ku ez vê behsê hanê ez berdewam bikim û me demek madî min ji Cama Kyoto jî min send. Ez ana haliyen ez behsekê çêdikim ser tetwîra xelayê qirniyê çav ji xelayê cizeyî ji bo ku bê em em karibin van xelaya em karibin emeliya zîraeta çav. Belê min dixwest tu behs bike behsa vê xelata xwe bike ji hikûmeta Yabanî tu çawa hat hilbijartin ji bo vê xelatê? Ew ew bi xwe ew çawa piştî got tiştek heye li Yaban wexta ku tu doktora tu xelas dikî tu dibi bahis wê wextê de divê tu bibi mesûl li ser behsê xwe divê tu biqedimî li ser gelekî gelek wek dibêje cewaizê madî û divê tu wek dibêje wan wê caizê îstixdam bikî ji bo tu behsê xwe berdewam bikî. Piştî berî sê çar sala min qediman ser caiza a hikûmî navê wê Kakenki ya va gelek merûf li Yaban. Ev caiza hanê divê tu tu binivîsî gelek proses heye gelek merahilê wê hene divê tu biqedimîn ser. Gelek xubara di hikûmeta Yabanî de ew û di propozala te xweşik dixwînin, diqeyimînin, gelek rektorê cama lê dinarin û raya xwe tê didin. Sê çar meha carna merhele dixwe û piştî wê ilmê te dikin bê te çi qase yanî meselen sedî te çi qase distîne. Me wek propozala me teqrîben şoxlê not sedî not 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 sedî teqrîben hesiland û li gor vê teqîma hanê de ev cayîza hanê misen. Ev cayîza hanê dikare meselen tu bi xwe yanî dikare vê behsa xwe bi şeklek musteqil bike mexberê de. Û wextek muhedded heye ême min cayîza me teqrîben sê sala misen. Teqrîben sê sala ez karim behsekî Li gor vê qîmeta madî didin me rû. Hîna behsa me teqrîben di sê salê din nêzî me kar biqedimîn û her salê dikar biqedimîn ser behsekê neh. Belê pir baş e. Ji bo dema behsîna. Belê pir baş e Doktor Rûdî. Hestê te çi ye wek kurdekî, xwendevanekî ji Rojavayê Kurdistanê ku giyayî vê asta xwendinê li welatek pêşketî wek Yaban? Ez weko weko min ji ser got berî wek heta ana wek xewnekê ji min re li bilê bes xewnek gelekî xweş e heta ana. Ez gelekî weko dibêjim mehzûz bûm got ez hatim Yaban. Bi nefs weqt ez dixwazim tiştê ku min li vir xwend tiştê ku ez elimîm li vir rokê ji roja ku em dixwazim bigihînin cîlê nih ê ku ana li rojavayê. Ez dixwazim ev cîlê ne jî qîmeta behsa ilmî bike, ev musteqbelê me ye. Ne bes di warê edebiyatê de, di warê ilm û behsa ilmî de. Ev gelekî ji. Mujtemeyê me re ev jî muhim e. Belê. Û em dixwazin ev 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 hêvîk me heye rokê ji roja ku qîmetek çê bibe ji mecalê behs re di nava civakê me de. Belê, em ê behsa kongiran bikin lê piştî navberekê kurt. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî. Mêvanê xeleka me Doktor Rodî Qado ji Yabanê me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye Doktor Rodî. Sax bê û bi xêr hatine. Spas. Her kes helbest dizane ku tu kurd e. Nerîna mamostên te, hevalên te li ser kurdan çi ye? Bi xwe nerîna wan ser kurdan nerîna gelekî pozîtîv e. Bilaxas warê kurda Rojava de û bi xwe ez her timî eşxasê li dor dor min li hevalê min bin ya li yabanî bin ya hûn ecnebî bin her timî wan nas kirin didim bi seqafa kurdî, bi edebiyatê kurdî, bi tarîxa kurdî û bi yanî bi tevî nezretek pozîtîf ser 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 Kurda de li vir li Yabanê bilxas di warê di warê telîmê de di warê gelek di wara de bilxas ana ji ber wilo di wexta ku em em diaxivin di vê mecalê de hemû nas dikin a tu Kurd î zimanê we tu bi erebî diştexile lê zimanê we zimanê Kurdî ye em vî tiştî nas dikin. Bilaxas ser televîzyona yabanî gelek cara dokumenterî ya di ser nûçeyê wan de gelek ser Kurda de ser tarîxa Kurda de gelekî bi xwe me dibîn û heta zimanê yabanî ser wan diaxivin. Ji ber wilo wana ku wexta ku dibêje ez Kurd im li vir yaban jî xelk me rû nas dikin û karin ferq bikin û Şexsê hanê Kurd e ya şexsê hanê tê mentiqe û ji Rojava ne û ji şimalê Iraqê ne. Baş e. Bi şekil am be, bi şekil am nezrak pozîtîf be. Belê pir baş e. Doktor berî 10 sala tu yekemîn xwendevanê Kurd ji Rojavayê Kurdistanê li Yabanê bû. A niha hejmara xwendevanan kesên ku bawernameyên bilind wergirtine li Yaban. Hejmara wa çiqas heye? Ê ku ji Sûrî ne, ê ku ji Rojava ne. Ji Rojava ez dibêjim ez im û Doktor Xemgîn e ez dibêjim. Xeyrî wan ez ti malûmat li cem min tune bes pir kêm in Ê xwendevanên me li Yaban û Gomşter got. Biran birayên din Ereb hen Sûrî hen. Yan meselen birayê me nî din ji Kurdê ji Şimalê Iraqê hene ez xweşik wan nas dikim ya ji ji perçê Tirkî ya ji Îranê hene ew jî xweşik wan nas dikim lê ji Rojava bi rastî pir kêm e hîna. Belê. Ji bo demên bê çi projeyên we hene doktor? Çi di bala we de heye hîna lîkolîna hûn li ser çêkin? Weko bêştar got behsa min ê ilmî her timî tiştek ne heye û ez dixwazim hîna gelek tişt hene hîna di serê min de gelek hene. Weko bêştar got musteqbelen em gelekî di warê xelayê cizeyê de ana gelek pêr şewilin. Em musteqlem dixwazin wek tişkî bikin weko berê her timî wexta em zarok bûn di eflamê xeyalê ilmî de dîtin çawa adayê cisim di mexabira çê dikin. Em negiyan hîna wê merhelê bes em dixwazin rokê ji roja bigihîn wê merhelê wexta ku nexweş bigihê merhelakê ku. Bê hacetî eşxas eşxasa bû got ku teberruh ji adar bikin mesela. Em dixwazin bigî wê merhelê bes hîna hîna behs hîna divê em 20 salî 30 salî hîna. Ji ber wilo warê şixulê me ne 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 anayî şixulê me ana em ji musteqbel şixulê hîna. Belê. Gelo îmkan heye hûn navendekê ji bo xelaya ciz'iyê li Sûriyê li Rojava vekin? Ekîd ev tiştê hanê ev ev meşrûê hanê gelekî ê pir muhim bi ku karibin vî di vê wanê hanê li Rojava bikin. Gelek ne bes em ser vî mecalî dişixulin. Wek min ji te re got li vir bi dektor mesela dektor Xemgîn ana di warê xelaya ciz'iyê di warê seretan re ew gelekî muxtesir vî mecalî de. Gelek xortê me nî din jî hene li derve ya li Amerîka ne ya li Ewropa ne. Bi taybet ku networkek çêbibe navbêna me de navbêna van bahisîn Ehemî de ku weko warek çêbibe li Rojava ku karibe ku em karibin vê ixtîsasê xwe de di vê xibratê xwe de hemî li wir em karibin bicivînin teban ne mustehîl e ev tiştê hanê û em dixwazin musteqbelen ku tiştekî di vî warî de em em bikin yanî. Belê, tu behs kir doktor te got nerîna mamosteyên te xelkê Yabanê li ser Kurda nerînek pir baş e. Gelo di navbera zaningehên Yabanî û zaningehên Rojava ramanek hevkarî heye, alîkarî heye yan ev daxwaz li gel we heye? Di wextê halî de ev tiştek hîna xurt hîna tune li ber ku hîna ev elaqatê resmî hîna li ber de hîna tune. Lê em dixwazin musteqbel vî tiştê hanê bi rê bikin. Ev elaqatên resmî hebin di navbêna eşxasên menî akademî ê Rojava û em li vir em karibin bibin wek Wek heleqak wesil di navbêna akademiyê me nî ê ku Rojava bin ê ku dixwazin eleqat navî akademiyê yabanî li vir bikin. Ev tiştekî pir muhim e. Xibratê ku li yaban hene xibratên gelekî muhim in. Alîkariya gelekî xortê me nî ê li Rojava bikin di mecalê tibî de, di mecalê behsil ilmî de, di mecalê elektroniyata de gelek mecalat li vir hene. Belê. Fa tiştê hanê musteqbelen gelekî girîng e, gelekî muhim e li raya min de. Te behs kir welatê Yabanê xelata Nobel stendiye. Gelo rojekê em bibihîsin ku carekê din welatê Yabanê xelata Nobel stendiye bi riya Doktor Rodî Qadûm? Ev tiştê hanê mero nizanî. Hîna wek min ser got bigê misewa caîza Nobel gelek gelek xebat û gelek gelek teab û gelek sebir jê lazim e. Mozemê ku caîza Nobel senin emrê wan carna digê heta 60 salî heta 70 salî. Fe hîna wext baş li pêşiya me ye. Ez dixwazim ez jî xebatê bikim heta axir roj li emrê. Belê. Got me me caîza send ew jî gelekî ez ê gelek kêfxweş bim ev aya gelekî fexr ji me re ji Ji hemû Kurda re belê. Erê taban bes ev ne ev ne hedefa min î wahîd hedefa min î got karekî baş bikim got fêdê ne bes li min bike fêde li cîlê din bike ê got ê got bê yani. Belê, wek ku me şopandiye hîwayetin we dûrî xwendina we heye wek muzîkê û şêwekarî. Tu çi amûrên muzîkê tu bi kar tînî? Dixwazim tu hinekî behsa va hîwayetê xwe bike. Ez bi xwe wexta ku ez li Camia Şamê bûm, wexta ku zarok bûm jî hîna kêfa min ji muzîkê dihat, kêfa min ji warê muzîkê bi şekil am dihat. Bi xwe ez li kemanê, li vayolînê dixim. Ez ne gelekî vala min got karibin muzîkê xim her rojê bes ke ke bahis ev ev muzîk ya fen bi şekil am gelekî ji me re muhim e. Leno gelek stres heye, gelek teab heye. Ji ber musîq musîqa ji me re wek tiştekî ku Hepkî tu xwe rahat bike, tu hepkî xwe mirtah bike. Ji ber wilo de heta ku wexta ez hatim Yaban jî ne bes vayolînê didem, ûdek min jî heye ez carna li ûdê didem. Ew welatê bîra me, ew awazê menî ê Rojava tên bîra min. Ji bo xwe ji bîr nekim carna. Ev tiştekî hanê pir muhim e ji min re. Belê, pir baş e. Ji bo tevahiyên ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê hûn çi şîreta li wan dikin? Tu wek kesekî doktorekî serkeftî. Ez şîreta min î wehî din û her timî bela xewnê we mezin bin. Xewn wek ku dibêjin çiqasî mezin bin, çiqasî karê bike û li gor vê xewna hanê tu xweşik tu li ber xwe bide. Tu xweşik kar bide û li ber xwe bide. Her timî tu heta ku feşel hebe piştî feşelê her timî necah heye wek ku dibêjin. Ve wexta ku ez li Sûriyê bûm ez jî xewna min mezin bû yanî min dixwest ez derkevim, dixwest ez bikim. Bes heta ana jî ev bû 10 sal. Tiştê ku ez tê difikirîm heme yanî me min karîbû yanî li gor xewna xwe ez ez bihesilînim. Belê. Ji ber wilo di ana a ev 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 şîreta min î wehîdî ber xwe bidin bela xewnê we mezin be. Baş e. Em gihan dawiya wextê xwe, peyam û gotina dawî ya Doktor Rodî Qado çi ye? Ez gelekî spasa îzaha bûyer dikim, spasiya te dikim û hemû guhdarê wenî delal dikim ji bo vê fursa gelekî xweş ku ez bi we re biaxivim. Ez gelekî bi kurdî neaxivim. Bi tebîet hal ez gelekî bi zimanê yabanî diaxivim. Ji ber wilo de ez dixwazim hemû bi xêr û selamet bimînin. Di demekî ana wek demê Covid gelekî zehmet e ji me hema re bes ev ana tewasil bi hevdûr dikin ev gelekî tiştekî xweş bû ez gelekî kêfxweş bûm. Ez gelekî silavê xwe ji hema re dişînim ji bernameyê îzaa we re û ji guhdarê we re carek din. Zor spas ji we re. Gelek spas ji bo te jî Doktor Rodî ku îro tu bû mêvanê me, serkeftinê ji bo te û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Zor spas, zor spas. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş me re derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim Doktor Rodî Qado ku ji Yaban me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî Yasir û Şîrîn. Heta carek din, çarşemek din bimînin keyf û xweşî.